Jibistu hafte müjdar evvela dijî tecrîd û azadiya fizikî ya reber Apollo zindanan çalakiyên greva birçûbûnê didomin. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî gel bi nobetên azadiyê piştgiriyê didin girtiyan. Piştgiriyek jî ji Rojavayê Kurdistanê ji bo girtiyan hat. Bi pêşengiya inisiyatîfa gela ji bo azadiya reber Apollo derikê greva birçûbûnê dest pê kir. Li pêşiya meclisa malbatên şehîdan konê çalakiyê hat vedan. Bi sedan kes beşdarî çalakiyê bûn. Di serî de endama inisiyatîfa gela derikê Mihemed Seîd axivî. Armanca ve jubi azadiya reber apo. Endama meclisa malbatên şehîdan û dayîka şehîd Hevrîn Xelef Suad Mustafa jî tevlî çalakiyê bû ev peyamda. Piştî axaftinan hunermend derketin ser dike, stran û helbestên xwe pêşkeşî çalakvanan kirin. Komiteya Amedekar da zanîn ku hemû bajar û navçeyên herêma cizîrê wê bi dorveger tevlî çalakiyê bibin. Emin Hacı ile Rauşa Havai binerin Beka İro ile Hermin Parastını yeni medya Rauşa Havai biçirengiyem. Emin Çavekili Begerin ve Peşici Emin Herma Gari Despikin ile Gari İro Roja Düşemi Playa Germi Çardeye u Divan Keliyan Deji Havai Kevekiri ile Herma Gari Kuyadike ev Rauşa Havai Vekiri hatta berbi Nivroji ve devam bike Jinivro Uşunde ile Herma Gari Avrin Sirüsi'ye kuyadike nişan dedin u berbe varici awr zede dedin ji saat 5 jevar u şunda bitaybeti ve le herma gari awr nişan bide u bitaybeti ve havaya ke girti hebe iro le herma gari jevar u şunda u berbe derenge şeveji baran xuyadike le herma gari u derenge şeveji playa germe kub şeveji 5 xuyadike hatta 5 can dadike ve emel zape binerin zape playa germe iro deh nişan dede u